Dê karwana heftem ya vegera koçberên Efrînê ji bajarê Qamişlo û ji parêzgeha Hesekê bi giştî niha me hunermendê Kurd Bengîn dît, Bengîn Efrînî. Tu bi karwanê dema te baş be di destpêkê de tê bi karwanê re biçe Efrînê? Belê ez bi karwanê re diçim yanî rojbaş ji we re spas bo te bo ekîbê Rodaw û hemiyan. Bi rastî jî berî ku tu pirs ji min bike ez ê dê ji te re hestê xwe bêjim. Ez du car koçber bûme lê ema ev miletê hanê sê çar car koçber bûye. Îca kesê ku du car koçber be bê çiqas dêşê. Piştî 35 sal min Efrîn dît û ez sê çar sal li wir mam û dîsa ez mecbûr ketim ku berdim ji ber ku çete û nizam çi hûn didim çêrokê dizanin. Niha em carek din dizivirin piştî 8 sala ez gelek kêfxweş im. Wellahî yanî min xew nekiriye, min xew nekiriye. Ez li bendê vê deqê me ku em bi rê kevin û ez li bendê ku wexta ku em digihînin wir. Tu ji kur hatî niha? Niha tu ji kur hatî? Ez ji Ez ji Denmark hatime. Tu ji Denmark hatî ji bo tu bi vê kerwanê re here Efrînê. Belê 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 ji bo kerwanê ez hatime. Ji bo vegera Efrînê bo bo ez li gel gel gelê xwe ez bizivirim yani ez nexwazim bi tenê bizivirim. Ez vê coşê bibînim, vê şabûnê, vê dilxweşiyê ez bibînim. Ez hestê xwe jî bi wan re parve bikim. Spasiya we dikim. Herî zêde te bêriya çi kirî di Efrînê de? Te bêriya çi Efrînê kirî herî zêde? Her tiştî, her tiştî Efrîn. Bo min teban Efrîn ne tenê yanî Efrîn e, Kurdistan hemî bo min Efrîn e. Lê ji ber ku ez ji Efrînê hatime, îca hesteke bi Yekem taybet e. tişt tu bikî li Efrînê wê çi be? Ez ê dê axê wê maç bikim. Û stranê min heye. Dibêje ez axê. Klîpekê çê bike li Efrînê plana te tişkî wilo heye? Eger derfet bidin min erê min karekî hazir kirî ez ê li wir çê bikim. Hinek malbet jî ji bo tedî asayîşê derbazî Efrîn bibe nêzî çar pênc malbetê me ez nizam belkî qafîle neçin tek bi tek derbas bin. Aha okey. Ev qafîla dawî karwana dawî. Yanî Siyamed Efrîn jî da xiyankirin ev qafîla dawiyê qafîla heştemî. Gelekî spas te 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 gelekî ked da te xebat kir te Qamişlo bû jî ji xwe tê tê jî vegere Efrînê. Yanî ez ê jî ekîd 100% ez ê vegerim ez ê biçim bêm Artanê navê koçbertiyê li ser Efrînê nemînê em Efrînî li ku da biçin ê biçin lê ema bi giştî em vedigerin wek Efrînî.